Şeva derbasbû hêzên Îranê bi çekên giran û cor bi cor derbasî nava bajarê Mihabadê bûne. Hişyarî tête dayîn ku rewşeke pir xirab rû dabe di nava bajarê Mihabadê de. Hetanê serê vê sibehê jî dengê teqînan û dengê teqeyan bi berdewamî hatiye bihîstin. Girte vîdeoyek ji aliyê Supaya Pastaran ve hatiye belavkirin, kanaleke ser bi Supayê belav dike ku şerekî temam e. Vêca bi hemû çekên giran û sivik teqe tê kirin. Di nava bajar de xwepêşandan jî her berdewam in. Van êrişan xwepêşandan bi dawî nekirine. Li gorî van girte vîdeoyên ku belav bûne yên serê vê sibehê di nava bajar de tarî ye, kareb hatiye qutkirin li ser bajar. Li her derê jî dengê teqekirinê tê. Dê nerazîtiya gencan û xelkê jî her berdewam bû. Gencan agir hilkirine, tenê ronahiya agiran di nava bajaran de tê dîtin. Keç û jinan jî li ber deriyê xwe kom bûne, li pişt van gencan rawestane dirûşmên li dijî desthilata Îranê her berdewam dikin. Li bajarên derdora Mehabadê jî rêbend û agir têne hilkirin, rêbend têne dayîn ji aliyê gencan ve ji bo ku rê li çûna hêzên serbaziyê zêdetir bo nava bajarê Mehabadê de bigirin. Li bajarên Bokan û Saqizê û li Merîwanê û Dîwandere, Pawe, Kirmaşan, Bane, Nexede, Pîranşar û Xoyê li Rojhilatê Kurdistanê şeva derbasbûyî xwepêşandan berdewam bûn. Xwepêşandaneke mezin jî li bajarê Mormorî yê ser bi parêzgeha Îlamê hebû. Hejmareke navendên hikûmî û bingehên Supaya Pasdaran ji aliyê xelkê xwepêşander ve hatin şewitandin. Lê rewşa bajarê Mihabadê bûye cihê dilgiraniyê. Hişyarî hatiye dayîn ku dibe rewşeke pir xirab û heta hindek hişyariyê diden dibe ku komkujiyek di nava bajarê Mihabadê de bête kirin. Ev dîmen dîmenên nava bajarê Mehabadê ne ku rewşekî aloz heye. Ji bilî wan agirên ku gencan li ser cadeyan helkirine, ew rêbendên ku gencan çêkirine, hindek dîmen jî hatine belavkirin ku teqekirineke zêde bi çekên giran hatiye kirin. Dengê hindek teqînan jî herî kêm sê teqînan hatiye bihîstin. Dengê teqînan li bajarê Sine, li bajarên biborin Sine ne Seqiz, li bajarên Seqiz û Bokan û Mehabadê dengê çend teqînan şeva derbasbûyî hatine bihîstin.